Serokwezîrê Raspartî bû pêkanîna Hikûmeta Iraqê Mistefa Kazimî karnameya hikûmeta nû şande perlemanê gihişte destê Serokê Perlemanê Mihemed Helbûsî. Komîteyeke perlemanê hat pêkanîn da ku raportekê li ser bernameya kar ya hikûmeta Kazimî dirûst bikin. Sibe serokatiya perlemanê dixwîne pişt re biryarê li ser rûniştina perlemanê dide. Ev 20 roj e ku Mistefa Kazimî ji bo pêkanîna hikûmetê hatiye erkdarkirin. Tenê 20 rojên wî mane ku dema destûrî tenê 10 rojên wî mane ku dema destûrî bi dawî were. Kazimî li ser Twittera xwe bi Kurdî jî ragihandiye ku dê dema destûrî de navên berbijêrên wezaretan bo perlemanê bişînin heta ku rûniştina dengdanê tê destnîşankirin. Bernameya karname, bernameya karê hikûmeta Mistefa Kazimî ku ji bo sala bê amade kiriye, bo Perlemana Iraqê hatiye şandin da ku serokatiya perlemanê bixwîne. Lijneyek ji bo vê yekê pêk aniye heta ku ew biryarê li ser didin. Piştre rûniştina perlemanê ji bo dengdanê tê destnîşankirin eger hat û razî bûn. Ev bernameya kar ya hikûmeta Mistefa Kazimî dibe li ser çend xalan belav kiriye. Li destpêkê behsa armancên giştî dike ku birêvebirina hilbijartinên pêşwext ji karên herî sereke yên hikûmeta wî dibe û yekem xala ku behsa wê kirî. Karkirina ji bo rûbirûbûna koronayê û behsa wê yekê jî kiriye ku gereke çek tenê destê dewletê de be, behsa milîşyatan kiriye ku çawa dê çekî destê grûpên ne hikûmî û ne fermî bîne derê. Amancên giştî yên bernameya Mistefa Kazimî behsa wê yekê jî dikin ku li ser xwepêşandanên ku hatîne encamdan gotûbêjê gel xwepêşanderan bikin û daxwaziyên ku wan hene jî cêbecê bikin. Parastina serweriya Iraqê yek ji xalên sereke ye, rûbirûbûna gendeliyê û encamdana çaksaziyê di nava hikûmetê de. Eger em behsa xal bi xal bikin ka çawa Mistefa Kazimî dixwaze hikûmeta xwe birêve dibe. Li destpêkê pêşxistin û nûkirina saziyên leşkerî, behsa artêş artêşê û her grûpeka ya çekdarî ya hikûmetê dike, bêguman behsa wan dike. Artêş parêzgariyê ji sinûran û proseya demokrasiyê dike û naçe di nava bajaran de weke gotî. Hêzên ewlekariyên Wezareta Navxwe ewlehiya di nav bajaran de diparêzin. Ev hemû li gor biryarên Fermandeyê Giştî Hêzên Çekdar eger biryareka din bidin ew dibêje ku dê wê gavê biryara nû eva ku ew dide dê bi cih bikin. Îstixbarat, ewlekariya niştîmanî, dije tîror û Heşda Şe'bî erkên wan bi wana têne destnîşankirin û gereke karê wana ji wan erkan dernekeve eger bi fermana Fermandeyê Giştî Hêzên Çekdar nebe. Gotûbêjkirina li gel hevpeymaniya navdewletî û parastina serweriya Iraqê dixwaze li gel welatên beşdar di hevpeymaniyê de gotûbêjan bike ka çawa ew rêzê li serweriya Iraqê bigirin. Di mijarên aborî de Mistefa Kazimî dixwaze Encûmena Bilind ya Avedankirinê we beranînê pêk bîne û ava bike. Girîngîdan bi berhemanîna navxweyî ew jî mebesta wî ew e ku bêguman li Iraqê tişt bêne dirûstkirin. Projeyekî dest pê bike bi navê Suna fil Iraq an ku li Iraqê tê çêkirin. Pêşxistina kerta bankî li Iraqê li gel Banka Navendiya Iraqê gereke wan saleke be heta ku bizanin ka îmkaniyatên bankên Iraqê çi ne. Û girîngîdan bi berhemên navxweyî weke me gotî avedankirina Bexdayê ev li gel Meclis Emanet Bexdad gereke kar li ser vê yekê bikin. Her di warê aborî de temamkirina projeya hikûmeta elektronî û alîkariya kesên kêmderamet û hejar ji xalên sereke û ji armancên sereke yên kerta aborî ne. Peywendiyên derve li ser binemayê parastina serweriyê, hevsengiyê û hevkariyê dibe. Ev her sê binema ne ji bo siyaseta derve ya Iraqê Mistefa Kazimî destnîşan kirine. Ya yekem serxwebûna desthilata dadwerî ye û dibêje ku ew dê dûvçûnê bikin, dê dadweriyê bi dest veînin bo her keyseka ku melefê wê hatiye girtin bi bê ku bigihe encama dawiyê. Avakirina Encûmena Şêwirmendiya Ciwanan, ev jî li ser binemayê bi cih anîna daxwaziyên xwepêşanderan ku bi bêguman yanî rêjeya herî zêde ji wan a genc bûn. Ew dixwaze encûmenekê ava bike. Ji her encû ji her parêzgeheka Iraqê ciwanek nava encûmenê dabe û her gava ku hikûmetê pêngavek encam da ev encûmena ser bi serokatiya hikûmeta Iraqê ve Dê şêwirî li gel wan jî bête kirin ka ev ev ê karê hatiye kirin nerîna ciwanan çi ye û ew dixwazin çi li ser zêde bikin. Ev bi giştî karnameya yan jî bernameya kar ya hikûmeta Mistefa Kazimî dibe ku îşev çûye Parlemana Iraqê komîteyek hatiye pêkanîn ji bo lêkolînkirin û dîrasetkirina evê projeyê yan jî evê bernameyê ku Mistefa Kazimî amade kiriye.